Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmi'in. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Dehê meha Remezanê ji sala 1440 piştî hicreta Pêxember aleyhî salatu ve selam, Pazdehê meha Gulanê ji sala 2019 a roja çarşemê ye. Navê îro çarşem e? Belê sîna. Li gundê Xelîla li camiya vê dersa hat dixwîn Mala Muslim ê Mala Mezûra ji sûretê Maîda ayeta sûh û hefta hetanî 41ê. Ayeta beriya wê di behsa kafira de. Em dîsa bêne bîra xwe. Bismillahirrahmanirrahim. Got innellezîne keferû muheqeq ewanê ku kafir in lew enne lehum heger ji wa re bi dest bikeve ma fil erdî cemî'en tiştê erdê li ser wê erdê hemû ê wa bê û we mislihu me'ehu û bi qasî wê jî pê re Liyeftedu bihi min ezabi yewmil qiyameti ji bo ku ji bo ezabê qiyametê ji xwe re bikine fidayî. Bê em ê tiştê di dinyayê de bi qasî wê em ê ji xwe re bikine fidye, em ê xwe pê ji ezabê qiyametê xilas bikin. Ma tuqubîle minhum ma tuqubîle minhum ji wan nayê qebûlkirin û ji wan re ezabekî bi êş heye. Belê. Naxwe tiştê di dinyayê de hemû ê kafira bê û bi qasî wê jî got bê wela em ê ji xwe re bikine fidye, fidayî, em ê xwe pê ji ezabê roja qiyametê xilas bikin ji wan nayê qebûlkirin. A. Yurîdûne evan kafira dixwazin en yexrucû mînen narî. Kafir dixwazin ku ji agir derkevin. Lê belê wema hum bixaricîne mînha. Lê belê evane nikarin jê derkevin. Jê dernakevin. Dixwazin jê derkevin lê dernakevin. Welehum ezabun muqîmun û ji wan re ezabekî berdewamî. Her tim ezab li ser wan heye. Ti carî ezab ji ser wan ranabe. Belê. Kafir ebedî wê di cehnemê de bin. Ehlê îmanê Misliman heger herine cehnemê cezayê xwe bibûrênî jî, Piştre wê hene cennetê ebedî jî dî wê misliman di cennetê de bin. Û dibê ku Xwedê Teala mislimanê gunehkar ji binî jî neşênê cehenemê bê ha dîrek men min tu efû kirî ey ebdê min here cennetê. Û heke wî efû nekir jî piştî cezayê wî pê da kişandin ceza dayê de piştre wê dîsa wî derxê cehenemê herê cennetê û ebedî wê cennetê de bin. Wessariqu wessariqetu Zilamê dizek û pîreka dizek. Zilamê ku diziyê dike û pîreka ku diziyê dike. Erê. Yani wî zilamê ku dizî kiriye û wê pîreka ku dizî kiriye belkî tamê mewsûle na. Êdî bû mutda. Xeberê wê faqta'u eydiyehuma destê wana bibirin. Destê wa qut bikin. Destê wa jê bikin. Ê rast e. A dibirin. Zilamekî ku dizî kir destê wî aha di vir ve di vê movkê ve yê werê jê kir. Pîrekek jî ku diziyê bike destê wê pîrekê aha di vir ve Ew hestî ewil wê ji bo ku di nav de neşkê hestiyê ji cih were derxistin û di wir va ey da bi îşê textor heye. Textorê ku ji vê îşî fêm bike yê jê ke. Haydî di hedîsê de beyan kir ku tişta ku enne lezî yuqta'u fîhî ji bo îdî dizî ke çiqasî wê dest were jêkirin rub'u dînar e. Çaryeka dînarekî û zêdetir. A, çaryeka dînarî. Na xwe di bin çaryekê re be destê wî jê destê wî nayê jêkirin. Mesela dînarek bê çiqas e? Dînarek yanî zêrek îdî çaryeka wî zêrî. Îdî dînar bi hesabê niha çend gram ne em nizanin. A, got tiştekî çaryeka dînarekî hebê wê were jêkirin û zêdetir. Û wextê ku carekê dizî kir em ê destê wî jê kirin. Rabû neqla di dua dîse dizî kir. Îdî vê neqla emê dest lingê wî çepê emê jêkin. Rabû dîsa neqla siya dîsa dizî kir emê îdî destê wî çepê. Neqla çara dîsa dizî kir emê lingê wî rastê. Û îdî ev çar car in dizî dike neqlekê destê wî rastê, peyra lingê wî yê çepê, piştra destê wî çepê û piştra lingê wî rastê. A lingê wî yanî hat vêdira got cihê şekalê em ê di wir ve em ê qut bikin. Cihê mafsalê, cihê movikê ve. Gwîzek. A di gwîzekê ve. Waka dîsa dizî kirî de em ê vê neqlê em ê tazîreke dî, em ê cezakî dî bê em ê bidinê de. Cezaen ev ya cezayeka bîma keseba yê werê cezakirin bi sebeb vê xebata ku kiriya bi sebeb vê dizî ev cezayekî ji bo diziya wî ya. Nekalen minallahi ev ezabeke ji teref Xuda ve ya. Yanî ev cezakirineke ji Xwedê Teala gotiye di dinyayê de hûn ê vî cezayê bidinê de. Divê ku destê diza were jêkirin. Wallahu ezîzun Xwedê Teala î ezîz a. Yanî qeweta wî bi her kesî dikeve, li ser îşê xwe yî xalib a û hekîm û yî xwedî hikmet a di xulqiyeta xwe û çêkirina xwe de û di ehkam û qanûnê xwe de. Piştî ku Rebbê alemê gotiye destê wî jêkin, helbet ew ji me çêtir bi her tiştî dizanê. Yê îro hatikina hepsê de ber xwe nakin. Ha. Avayê her roj di televîzyona de em dibihîzin, di xebelera de dibêjê, dibê dizek ketiye vê dikana zêra de. Ev dikana zêra bi bihayê sed milyarî, 200 milyarî zêr, bazin ji dikanê birina. Polîs wî digirin, dewlet wî digirê, li sabîqê wî dimêzênin, dibê ev neqla 150 ya. Ev cara 200, ev cara 200 ye ku vî însanî ji vî sûcî, ji vê diziyê, ji vî sinetê xwe hatiye girtin. Mane vê çi ye? Ev 200 neql in. Ev 250 car in. Vê diziyê dikê, dewlet wî digirê, wî dikine hepsê de. Çend heyvekê di hepsê de wî xwedî dikin, xwarin belaş, razan belaş, her tişt belaş, kê kêfa wî ya û wî berdidin. Lê ev 200 car e dewlet wî digirê û men'a wî ji vê diziyê nabe, ji vê diziyê naqerê. Naxwe ev heps û ev cezayê ku însana qanûna ku însana çê kiriya got bê cezayê diziyê, cezayê diza em ê wa kine hepsê de, ev ceza nabê derman. Ev ceza jê re nabê tirs. Wî natirsênê. Jê re weke ku tu li tembûrê xî. Ka bila zanibê ku wê destê wî were jêkirin. Bila zanibê ku destê wî yê were jêkirin. Dizînet kir. Xwedê Teala ji me çêtir bi me dizanê ka em ê ji çi bitirsin, ji çi netirsin. Em ê bi çi baş bibin, bi çi baş nebin. Qanûnê îlahî a bi hikmet in. A ji bo menfîeta me ye. Wexta ku zanibê. Tu dimêzênê ku vayê carna hinek destê pîrekê ser bazinekî destê wî jê dikin. Hinek diz a. Bazin destê pîrekê de ya, destê wê pîrekê jê dike û bazina derdixe. Peyre dewlet çi dike? Vî dizî dike hepsê de. Yaw çima ew diz destê wê pîrekê jê dike û çima tu destê wî dizî jê nakî? Ê? Yan jî bi teqsiyê di ber wê pîrekê de derbas bî, çentê pîrekê di milê wê de ye, destê wê de ye, bi motorsiklêtê yan bi teqsiyê di ber re derbas dibin û yek di nava teqsê xwe zer dike çente. Pîrek jî çente naberdê û wê dikişkişênê. Li carekê wilo çend caran dana xebelera. 300 metreyê pîrek kişkişandiye. Bi texsiyê di bere çûne û yekî di nava texsiyê de xwe zer kiriye çentê pîrekê, pîrekê jî çente neberdaye û pîrek kişkişandiye ji vê dirê 300 metreyê bi xwe ve kişkişandiye. Ew pîrek di binê erebê de. Perçiqandin hûr û hêran kirin. Ava ew dizê ku vî sinetî dikin, vê wehşetê dikin, dewlet ji vê wehşetê re nabe tiştek. Cezayê vê wehşetê destê wa jê nake, wa nakuje. Lê wextê ku wek îslam dibêje dê bila destê wî jê be, ya dê mamê çawa desta jê kin? Ê ew diz çima desta jê dike û pîrekê dixirxirênê? Ew ne wehşet e lê îslamiyet wehşet e. Qey ji Xwedê çêtir dizane. Lê wan çêkirine kî ya? Rebê alemê, Allah e. Ew bi me çêtir dizanê ka kîjan qanûn ji me re baş e, kîjan ne baş e, em ê bi çi baş bin, çi ne baş bin. Weke xwediyê vê telefonê, xwediyê vê cîhazê ê got çêkiriya, ew ji me çêtir dizanê. Ew qilan me qilawuziyekê dinivîsênê, Ji bo ku em mekîna me zû xira nebe, qilan me qilawuziya wî bê çi gotê dibê ku em biya wê bikin. Dibê na welas qilan me qilawuziya ku xwediyê vê telefonê çêkirî ez wê qebûl nakim, ez ê ji xwe re qilan me qilawuziyekê binivîsênim. Ê tê wê cîhaza xwe xira kê. Ha. Femen taba, kesê ku tobe bike min ba'dî zulmî, piştî vê zulma ku kirî yanî ji diziyê biqerê, wa asleha, û îdî qenciyê bike, emelê xwe baş bike, fe innellahe yetûbû eleyh, wê Xwe Teala toba wî qebûl bike, lewra innellahe xefûrû rehîm, Xwe Teala yê xefûr û rehîm a. Yani fi tabîrî bihaza ma teqeddema. Lê belê gava tobe kir ne ku êdî destê wî jê nabe. Heqê wî ademî ser naçe. Dibe ku malê wî lê vegirên û destê wî jê qut bê. Wê destê wî jê qut bibe û lê belê guneh ser namêne. Erê. Lê belê heger xweyiyê mal bê heyran wî efû kir, destê wî jê nabe. Ew jî bi şertê ku hê neketî nav lepê mehkemê de. Hê neketî destê serok de, neketî destê xelîfê îslamê de û xwediyê mal ku heyran wî efû kir, tamam destê wî jê nabe. Îmamê Şafiî li ser vê mezhebê ye. Erê. Elem te'lem. Ma qey tu nizanî ya Muhammed, ku ennellahe lehu mulku semawati wel erd. Ji Xuda tenê rê mulkê erd û asîman e. Ê wekî ku mulk mulkê Xuda ye, naxwe wê Xudê di mulkê xwe de qerarê bidê ka cezayê filan tiştî bila çi bê. Ya ma erd ne erda Xudê, belê. Mulkê erd û asîman ê Xudê ye. Ew erd jî ê Xudê ne, Xudê me çêkiriye. Ê esil Xuda ye, wê Xudê qerarê bidê bila cezayê diziyê bila çi bê. Cezayê diziyê bila jêkirina desta bê an bila hebs bê, heyvek de heyv salek hebs bê. Tehtîl. Rêya weke dihene otêlê. Tehtîna, ji xwe gelek gule dibêjin jî. Dibê wela ez ê kuştinê bikim, dibê ez ê herim ji xwe re di hepsê de razim. Dibê ez ê diziyê kim, ez ê çim ji xwe re di hepsê de razim. Ya dibê hepse xweş a. Eynî gelek gule eşkere eşkere televîzyonan dibêjin. Dibê hepse xweş a. Dibê xwarin belaş, razan belaş. Bi xwe bi devê xwe dibêjin. Yekî pirsa kiriye. Belê kerem. Bi yekî bêro jî got ji miho avê bixwazê miho bidiyê de an na. Na, kêr nayê. Alîkariya li ser guneh Alîkariya li ser guneh ew jî guneh e. Heger ti mazereta wî nebin. A nexweş bê. Ha vêga rojî negirtiye ji bo çi negirtiye? Heger mazereteke wî hebe nexweş bê ya pîrekeke di heyza de, pîreke bi hemle ye, pîreke bi şîr dê zaroka xwe, însanekî nexweş e, yanî nexweşîke wî heye rojî negirtiye. Hingî tu bidî de ne guneh e. Lê karî bo rojî bigirê û rojî nagirê. Rojî lê dikeve, rojî li ser ferz e û nagirê. Zilam ji pîreka xwe re dibê ka xwarinê ji min re çêke. Ka aveke min bêne. Tu herê avê bidî de tu jî pê gunehkar dibî. Rojî nagirê, tu li quntê de tu garsontiyê jê re dikî. Ya ji xwe rojî nagirê, tu li qunta xwe jî tu tê de xizmetê jê re dikî, tu xwarinê jê re çêdikî, tu dibê gunehê wî. Tu dibê şirîkê wî gunhî. Alîkariya li ser guneh, guneh e. Dibê ku tu xwarinê nedî de. Tu tu avê nedî de. Tamam. Yu'ezzibu men yeşâ'u ve yeğfiru limen yeşâ'u. Kesê ku Xwedê ezabdana wî bixwazî wî tê ezabdan û kesê ku efûkirina wî bixwazî Xwedê wî efû dike. Wallahu ala kulli şeyin qedîr. Xwedê Teala qeweta wî ser hemû tiştî heye. Ha ji wa tiştan jî ezabdain û efûkirin jî. Qeweta Xwedê li ser ezabdainê jî heye, qeweta Xwedê li ser efûkirinê jî heye. Belê, naxwe wekî ku milk milkê Xweda ye, wê Xweda qanûnê xwe deynê. Kesî dî nikarê qanûna ji ebdê Xwedê re deynê. Yaw ez werime mala te, di mala te de ez qurala deynim, qîma te wê were? Qîma te nayê. Ez ê werime mala te, ez ê ji te û zarokê te û pîreka te re bêjim. Qural, lîstekê bi bedaliqînim. Filan saetê hûn ê razin. Filan saetê hûn ê rabin. Sibê di taştê de hûn ê filan xwarinê bixwin, filan tiştî naxwin. Qural. Hûn ê li vê odê rûnin, vê odê hûn nanûrin. Deriyê vê odê mefteha wî destê min da, bê zina min naçine vî hundir wî. Filan saetê hûn ê xwanê xwin, bê van saetê hûn xwanê naxwin. Hûn ê filan saetê biştexilin bi hev re, filan saetê hûn naştexilin. Gava hûn ştexilin jî hûn ê dengê xwe hilqasî bilind kin, hilqasî kêm kin. Filan saetê hûn ê pencerê vekin û bêvan saetê hûn pencerê navekin. Ez ji we re dibêjim ha hûn xwediyê malê ne ez têm ez yekî xerîb im tê di mala we de ez qanûna, qurala dêm. Filan aqrebayê xwe hûn ê bi telefonê pê re ştexilin û filan aqrebayê xwe hûn pê re naştexilin. Ez qurala dêm ji we re. Hûn ê filan rojê hûn ê çine gezmaxê filan rojê hûn naçine gezmaxê. Tê derkevê serê bên yan te nanakevê serê bên. Tê herê hewşê yan tu naçê hewşê. Ya wet mala te de Qur'ana dên tê qîmeta. Te qebûl nakî no. Li hesabê te nayê. Ha wextê ku îdî ji qeweta te ev zorê bi zora sîlahê va Qur'ana dênim. Tamam ji destê te nayê te li ber min rabe. Heme ne bi dilê te ne no. Ne bi dilê te ye. Qeweta te nîna ev koteka sîlahê bi zora ez ji te xurttir im û ez têm di mala te de ez hukum dikim. Ez qanûna qurala dênim. Sîlaha min heye ez jî xurt im. Tu nikarî dengê xwe bikî. Tamam tu tu va quralê min tênê cê jî lê ne bi dilê te ne no. Ha êdî bê çilo yek di mala me de qurala deynê. Ne bi qîma me ye. A Te xwest got xaniyê xwe bifiroşê. Ê min ez bê nahêlim tu xaniyê xwe bifiroşê. Te firot jî tê bi hilqasî firoşê. Xaniyê te bi sed milyarî ye. Ez bê na qîma min nayê te bi sedî bifiroşê. Tê bi 50 firoşê. Û got te firot jî tê firoşê filan kes nafiroşê bêvan kes. Ya çawa çêdibe? Ha niha em însanê niha jî di erda Xwedê de wilo dikin. Erd erda Xwedê ye, erd erdê Xwedê ne. Qanûnê ku Xwedê ji me re şiyandiye Qur'ana Kerîm me daniye dere ha. Însan mezinê dewleta, sultan û padîşahê dewleta, wekîl û demokrasî û layîqliqê di meclisê de ew dibê em ê qurala çêkin. Bila însanê filan tiştî bikin bêvan tiştî nekin. Cezayê filan tiştî ev e, cezayê filan tiştî ne ev e. Ê ka Quranê Xwedê ma ne li ku de? Xwediyê malê ma li ku de? Xwediyê malê na xwe ji çirê. Rabbê alemê ji çirê. Na bila Rabbê alemê ji me re baranê bişênê. Bila taam û fêkiyê me şîn bike. Bila wê sêvê, wê pirteqanê, wê mişmişê, wê erikê, wî tirozî, wî şebeşî, wî petîxî, wî tirhî bila ji me re çêke û bila eleqa xwe êdî ji tiştekî me newênê. Em çi li xwe kin, çi li xwe nekin, çi bixwin, çi vexwin, çilo bikin, çawa bikin, çi helal, çi heram, çi serbest, çi yasak, ev esil em in. Cezayê diziyê bila jêkirina desta bê an bila ne jêkirina bê, esil em in. Cezayê zinayê bila hebê an bila nebê. Bila lêdan bê bila an hebs bê, esil em in. Vexwandina Iraqê serbest bê yasak bê, ceza bila jê re hebê nebê, esil em in. Faîz bila serbest bê an bila yasak bê, bila esil em bin. Ê ka werê çêbû? Ne esil em in. Esil Rebbê alemê, esil xweyê me ye. Loma ne xwe tembê weloh milkü semawatî wel ard. Welîlahi milkü semawatî wel ardî. Milkiyeta erd û asîmana ji Xuda re ye. Çima Xwedê vê tekrar dike? Di Quranê de her tim vê tekrar dike. Bê welîlahi milkü semawatî wel ardî. Milkiyeta erd û asîmana ji Xwedê re ye. Ê wekî ku milkê wî ya, naxwe heqê qanûnçêkirinê jî ê wî ya. Ya eyyuhel Resûl la yehzunke Ey Resûlê min Muhammed bila te xemgîn û mehzûn neke ellezîne ew ê ku yusari'ûne fil kufrî. Ew ê ku ama di kufrê de dilezeyên û dixebitin û fitne û fesadiyê dikin û kufra xwe eşkere dikin, hema firsetekê dibînin û dikevine kufrê de kafir dibin. Ew kî nin ew ê wilo? Mînellezîne ji wayê ku qalû ku dibêjin amenna ku dibê me îman aniye. Bi devê xwe dibêjin lê welem tu'mîn qulûbuhum. Bi devê xwe erê dibê em mu'min in lê qelbê wan îman neaniye. Behsa van munafiqa dikê. Evanê halo we mînellezîne hadû û vanê yehûdî. Ku evan yehûdiya semma'ûne lilkezîb. Guhdariya vira dikin. Wan bêbextî û îftîrayê ku alimê wana bêbextî kirine yanî Tewratê lîstine, bi Tewrat û Încîlê dileyzin ya. Ava virra ser navê Xwedê dikin bê Xwedê di Tewratê de halo gotiya û îdî van Yehûdiya jî li wa virra guhdarî dikin. Semma'ûne lî qewmin Guhdariyê dikin ji bo xatirê qewmekî dî ê Yehûdiya ku lem ye'tûke Ku hê nehatine cem te, yanî ehlê Xeyberê, dibê di nav Yehûdiyê Xeyberê de deh heba zina kiribûn. Deh hebê zewcandî zina kiribûn. Van Yehûdiyan jî nexwestin wa biricimên. Ana li gor hukmê Tewratê jî Xwe Teala di Tewratê de jî gotibû, Zinakarê zewcandî hûn ê wa biricimênin. Ê wa bikujin bi kevra. Êdî van Yehûdiyê Xeyberê şiyandine ji Qureyziyê Yehûdiyê Medînê re liyes'elû'n-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem an hukmihima ku ka henî ji pêxemberê xwe bipirsin yanî henî ji Muhammed bipirsin ka em çi ji va her dua bikin. Got ma ka bê ma wê Muhammed bêje. Heger Muhammed cezakî siviktir got em ê qebûl bikin. Heke eynî cezayî bêjê em qebûl nakin. Evan li Yehûdiya çi dikirin? Yuharrifûnel kelîma Ştegaliyê Tewratê diguherandin, pê dileyîstin. Weke ayeta ricimandinê. Mîn ba'dî mewazî'î ji hinek cihê wê. Mîn ba'dî. Erê, ji piştî cihê wê re. Yanî elletî wedeahu Allahu aleyha, yanî piştî ku Xwedê danîbû ev kelîme danîbû filan deverê, wê kelîmê ji wir radikin yeke dî têne şûna wê. Yanî pê dileyîzin. Yeqûlûna, Evanê Xeyberê, ev Yehûdiyê Xeyberê ji va Qureyziyê Medîneyê re dibêjin, lîmen erselûhum, dibê in ûtîtum hazel hukma, heger hûn vî hukmê lêxistinê, Muhammed ji we re da, wilo fetwe da, fexuzûhu, wî qebûl bikin, bigirin. Lê we in lem tu'tewhu, eger ne vî hukmî, ne lêdanê, ricimandina kuştinê bidê ber we, fehzerû, hingî xwe jê dûr bikin yanî qebûl nekin. Xwe ji qebûlkirinê dûr bikin. Va çi kiribû van Yehûdiyan? Ew hukmê Tewratê got bê wa biricimên wa bikujin, ew der xira kirin, kirin got bê daran wa bidin, sed darî wa bidin. Haydê got heke Muhammed jî ji we re behsa lêdanê kir, lêdana dara kir, qebûl bikin. Heke ne behsa lêdanê kir, behsa ricimandinê kir, Got qebûl nekin. Malûm e ê got nezewicî bê û zinayê bike cezayê wî sed dar e. Sed dar wê lê kevê. Lê belê ne got darê wilo tê darê mezin û tê destê xwe bilind kê û gurm û gurm û gurm. Tu 20 dara jî tê wilo lê xê tê wî bikujî. Ha wiha binê çengê te xuya nake. Tu destê xwe zaf bilind nake. Ha ha. Sed dariya me halo lê de. Xaya ku em wî razî bikin, pîs bibe, bihetikê di nav milet de, ji pêr xelkê ve em ê vî cezayî bidinê de xaya ku rezîl û riswa bibe, bihetikê. Da kesî dî fi'leke wilo şenî'a pîs, qebîh, fehş neke. Derdê me ne êşandina wî ye. Û divê ku dilê me jî pê neşewitê. Lê wextê ku carekê zewicî bê û zina kiribê, bila heskê nihayê nê zewicî jî bê. Heskê niha bila jina wî nebêjî. Heskê bila niha mêrê wê pîrekê nebêjî. Ev pîrek carekê zewicî bû an nezewicî bû? Ev zilamê henê carekê zewac dîtiye an nedîtiye? Dîtibû. Û rabê zinayê bike, ew zilam jî bê yê were kuştin, ew pîrek jî bê were kuştin. Lê zilamê zewicandiyê pîreke nezewicî bû. Zilam carekê zewac dîtiye û lê pîrek hê zewac nedîtiye û ev zilam. Û vê pîrekê bi riza hevdu zina kirin. Zilam yê werê kuştin lê pîrek nayê kuştin. Pîrek wê sed dar lê kevê û xilas. Sed darê bo gava te darê xwe bilind kir bin çengê te xuya neke. Tu destê xwe bilind nake. Ha ha. Ji pêr milet ve mê lê xwe. Û dilê me jî gere wane şewtê. Ayeta pîroz wilo dibêje. Wela te'xuz bîkum ra'fetun fî dînillahî. Bila dilê we ji bo vî dînê Xwedê wane şewtê. Yani ومن يريد الله فتنته kesê ku Xwedê Teala fitna wî yanî ji rê derxistina wî bixwaze yanî însanê ku hîdayet heq nekiribê û Xwedê jî gotibe ez ê bime dalaletê felen temlike lehu minallahi şeyen tu nikarê bimilkênê jê re ji cem Xwedê şeyen ti menfîetekê got ez ê def'a wê fitnê jê bikim tu nikarê wê fitnê ser bidê alîkî ha ha. Ulaîke avanê wilo, avê ku hîdayet heq nekin û Xwedê jî wan hîdayet nake, ellezîne avanê û ku lem yurîdillahu, Xwedê nexwestê ku en yutehhire qulûbehum ku qelbê wan tahir bike ji kufrê. Heger xwestimana wê çêbûbana. Lehum ji wan re heye fid-dunya, di dinyayê de xizyun, rezalet û ceza ji wan re heye. Wê behtikin, wê cizye ser wan were standin. Ev cezayê wayî dinyayê ye. Welehum ji wan re heye fil axîretê di axîretê de ezabun azîmun, di axîretê de jî ezabekî mezin ji wan re heye. Wa axiru dawana en elhamdülillahi rabbil alemin. Bezin em vê jî bêjin van Yehûdiya ma qey Tewrat hemû xira kirin. Na ha ev nuqta ricmê tenê bi Tewratê hemû kê nenivîstibûn bi hinek maddê wê. Yuharifûne l-kelime min ba'dî mewazî'ihî. Mesela ev bi ayeta ricmê pê leyîstin. Ayetê ku behsa wesfê Muhammed dikirin di Tewratê de pê leyîstin. Ha ev bi çend nuqtê wilo leyîstin û xilas. Xwe Teala behsa vana dike bi çi? Dibê vana kelîmê Xwedê pê leyîstin, a vana ayetê Xwedê veşartin, a vana ayetê Xwedê difroşin. Mesela Xwe Teala behsa va însana dike, behsa va alimê Yehûdiya dike dibê ayetê Xwedê firotin. Ayetê Xwedê difroşin bi pereyekî hindik ji malê dinyayê. A naxwe alimê Îslamê jî gava ayetine Quranê nebêjin, eşkere nekin, veşêrin, ava ew jî dibine weke va alimê Yehûdiya ev tehdîd eynî ji wa re jî heye. Ew cezayê ku Xwedê behsa alimê Yehûdiya dike eynî ji va alimê Mislimanan re jî wê hebe. Xweda me bistenî. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ew e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.